Di teqîna li Amedê de derkete holê ku ji malbatekî 5 kesan jiyana xwe ji destan. Cenazeyên keç û dê li gundên Maciran a bi ser Erxeniya Amedê ve bi merasimek hatin spartin. Li hemberî teqînê li gund nerazîbûnekî zêde hebû. Hevjîna gundiyê me ew û zarokên wî rastî bûyerekê wiha nexweş hatin. Em pir xemgîn in. Êşa me pir mezin e. Tê gotin têrî vê êşê nakin. Köydenim dayım oğludur. Ez ji vê gundî me. Ev bûyer hat serê kurê xalê min. Ji bo geryanekê çûbûn Amedê. Çûbûn çayek vexwend. Dema ku wesiyeta polîsan derbas dibe, nateqe. Di dema wesiyeta wan de diteqe, dilê me diêşe. Li ser goristanê Zêmar, Axîn û Hewar bi zimanê Tirkî bûn. Lewre gundê Maciran gundekî Gurciyan e ku 139 sal berê Osmaniyan ew ji Artvînê anîne û li Erxenê bicih kirine. Ji ber vê yekê Kurdan navê Maciran li gund kirine ku ev nav tê wateya muhaciriyê yanî koçberiyê. Sivil olsun, şey olsun. Sivil ancî kesekî din ferq nake. Bûyerekî pir xemgîn e. Ji gundekê ew qas kes mirin. Ma ne heyf e. Ew qas malbat perîşan bûn çûn. 5 kişi herhalde. Aynen. Ji malbatekî 5 kesan jiyana xwe ji destan. Tenê bavê wan saxma. Zarokên wî, hevjîna wî û neviyên wî hemû mirin. Pir xemgînim. Bûyereke gelek dilşewat e. Ji teqîna Amedê ji qurbaniyan tenê ev fotograf man. Behiye Yıldırım'a 52 salî, keça wê Demet Yıldırım û Demet Yıldırım Aydın û zarokên Demetê, Oğuz Kaan û Ceylîn Nas. Ji jiyana van 5 kesan jî tenê kenên li ser lêvan û dîmenên bîranînê man. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.